Pirsiyareke cihê xwe de bi rastî ev e. Hîç ke propagandê di hilbijartina çêbûyîn em nê miletê xwe de ne 24 saeta ta nebe şev em nêv de ne gund bi gund mal bi mal eşîre bi eşîre min digerin hemû alî em nabêjin evî vê hizbê de yan vê bin bandoreke siyasî hemû miletê me bi rastî seradanê me ji hemû mala malbata re hene ji hemû mala re û em wekû namzed, namzedê Parta Azadî û Demokratiya Êzidiya yanî bi rastî em ê dibînîn bi şêwekî germ, pêşwaziyeke germ ji aliyê miletê me ve em têne pêşwazîkirin rojane yanî germatiyê pêşwaziyê zêdetir dibin. Milet î harîkar e me re, milet we'yek li bal çêbûye, zanînek li bal çêbûye. Bi sada li Başûrê Kurdistanê jî peywendê me bi wan re hene. Û elaqatên me pê re hene wekû mirov, wekû êzdiyatî li wê dirê gelek jî harîkariya me dikin bi çi bi aliyê telefona, bi aliyê îlama xwe. Li vê dirê miletê me komel komel bi komel, gund bi gund yanî em digerin nê miletê xwe de. Em aliyê ereba jî me lêk daye. Ji hemû aliya ve min dibînin miletê pêkve jiyanê dike. Bi rastî vê carê guherînek çêbûye, pêşwaziyek germ li me têne kirin. Em sopasiya miletê xwe dikin rastî em zanin we'yek li bal çêbûye, zanîneka baş li bal çêbûye. Vêca li vê dirê rastî yanî nîşanê serkeftinê dine me, nîşanê serkeftinê li vê dirê jî ez karim bêjim me miletê xwe ji nuha de dibêjim înşela em serkeftî ne û miletê me bila li wê bahweriyê de be wextê em jî çûn em ciyê bahweriya wan in, em ciyê wan pêşwazî di wan germ li me dikirin. Em soz didine wan, em em ciyê wê bahweriyê bin, em em wekû dengê wan bi tune neçin, dengê wan emanetek be li ser stukura me, em meşakilên miletê xwe, mianetê miletê xwe heke Xwedê anî û bi dest me ve anî û îşelo wê bi dest me ve bê, em li wê bahweriyê de ne, em li ser mianet û meşakilê miletê xwe bisekinin, taybet qedayên muhim qediya êzdiyatî. Ev mianatê çend sala dîtîn jî em li ser hemûan bisekin rast e barekî giran e ji me re jî bes wextê xizmeta miletê xwe bikin xizmeta qadiya êzdiyatiyê bikin em guh nadin şev û roj em ê kar bikin û înşeallah em ê li wê ciyê behweriya miletê xwe de bin çawa em kirina ciyê behweriyê de behwerî dane me em jî soz didine wan em ciyê behweriya wan bin em li ser meşakil û ser muanat û û weke gotî alam û ewê di wan bisekirin heta dilopa dawî xwîna me heye em li ser kar û xebatê êzdiyatiyê bin ê deverê bin ê Şingal her kesekî pêk ve jiyanê dike Şingalê jî bê firq û cawazî silavê me ji wan jî re hene ev rastî em ne dibînin em miletekî başqeş Iraqê yan ew elefo bes Hikûmeta Iraqê ve çend sal e û çend dewre li berlemanî çêbûn. Nûnerên me çûne mumesilên me, nûnerên me bûn, ji qebelê hinek ehzaba çûn. Eve çend dewre li berlemanî me çi îstîfade jê nekir, belê poşmanî me li dengê xwe de dît. Ew poşmanî em bi xwe hisiyan poşmaniyek çêbû, gelê me hisiyaye poşmaniyek li wan dengê berî nuha de çêbûye, nûnerên me li mesalihê xwe şexsî, mesalihê kûrkatiyê xwe Şixulîn li bin bandorê hinek ehzabê siyasî em karin bêjin wekû dijatiyê miletê Êzdiyê re dikirin bi axa Şingal re em li wê behwerî de ne vê carê miletê me bi we'ekî baş û wî çêbûyî we'î li bal çêbûye bi rastî em li vê derê bejna xwe li ber hemû de ditewînin em dibêjin mazal wiha ye gihiştine heqaîqa heqaîqê di wan nûnerên me beyîn bûn. Ne mesalihê êzdiyatî şixulîn, muanat û ferman û ev dayik û xwîşkê me di destê hovanên DAIŞ de heta niha kesek li ser nesekiniye. Muameratê efû avê dî jî muameratê ser miqabilê me cemaî jî heta niha hestîkê me di gorê komel de ne. Bi rastî ev tiştekî mezin e, ev qedayên mezin e li êzdiyatiyê li mefrûz nûnerê me berî niha ser sekinî man ev hestî heta Vê demê nemaban hatibana behsek li ser çêbûba, hatibana naskirin, damakarî be, em weka rê û resmê êzidiyatê em tiştine ji wan re bikin. Heke rê û resmê wan jî hatibana çêkirin wekû makarî mingê weka şehîd bidine hesabkirin. Vêca li vê derê de miletê me jî zane bi rastî van nûnera tiştek nekir hima me got ev meqabirê me cemaî û dayik û xwîşkê me li destê van hovana de kesekî heta nuha ne harîkariya me kiriye ji van nûnera û ne bes wextê întîxabata tên dibêjin me ew kin. Me hêvî ji miletê xwe heye ên nizanibe jî bila zanibe zanibe ev ê çûyîn temsîla me dikirin nûnertiya me dikirin bi dengê me çûn û çi tiştê ji me re nediqedimandin me divê careke dî wan şexsan re dengê xwe nedinê dengê xwe bidine xwe dengê xwe bidine êzdiyatiya xwe dengê xwe bidine wan parta wê zanibin xizmeta êzdiyatiyê kirin ew ê şehîd dayîn dengê xwe bidine wan şexsa ê sewabiqê di wî dihebin ê malbatî eslê di wî mesela zanibin eke soz dan ser sozê xwe danabin bi rastî miletê me me careke dî me dubare kir ê harîkar e ê bi şêwekî germ ez ê dibêjim wê beşdariya hilbijartina kin ji ber wanê berî nuha te çûyne bûyne nûnerên me tişte nekirîne vê carê wê bersiva wan bidin û bersiva her dijminekî bidin li dehî ê codmehê. Li vir jî min dibêjine miletê xwe ê Şingalê jî û ê wir jî bila bersiva wê îtîfaqiya nehî codmehê li dehî codmehê de bidin. Lê nehî codmehê tiştên çêbûn li navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Hewlêrî me gelek care aniye ziman wekû muamerekê bi şiklê muamerekê hate çêkirin bê îrada xelkê Şingalê bê xelkê Şingalê bê roşenbîr ulema oldar weca eşar bê mişarekê pê bikin çend şexsa li wê derê li başûr li bin bandora wan siyasî de heka zanîna wan tê hebû jî ji me êzdiyê Şingal re nedigotin îtîfaqiya nehî codmehê çêkirin bi aliyê eskerî hatine me dayik û xwîşkê me taybet pêşiya aliyê îdarî de sekinîn û cîhatê îdarî dane vegêran miletê me hemû mişareke pê kir bi rastî gênca weca eşaîra maqûla oldara taybet dayikê me li xeta pêşî de bûn û bersiva wan dan ku hûn temsîla me nakin cî we li vir de nîne bi rastî heqekî şer'î bû. Ê wan dayik û xwîşka lê bi seda şehîd dabûn wan dayika bersiv dan û vegêran li aliyê ê eskerî de jî çend cara mihawile hatine kirin ser Şingalê her ji bin ser bandorê wan ehzabê siyasî ê tensîq û îtîfaq hinek alî leşkerê di Iraqê red kirin bên dîsa ewlehiya Şingalê têk bidin li wî alî de jî wî alî de jî miletê me bi rastî berxwedaniyeke mezin sekinî li wî alî de jî dane eşkênandin. Aliyekî bi tenê me aliyê siyasî aliyê hilbijartina em hêvîdar in em li wê bawerî de ne bersiva here mestirê li vî aliyê siyasî de me jî ev alî me li vî alî de jî me serkeftin anî em serketin ew paş de vegerin weke li aliyê eskerî û îdarî de jî ez li wê bawerî de pêşerojeke Şingalê pêşerojeke miletê Şingalê pêşerojeke wan gorê komal wan dayik û xwîşkê destê hovanê Daişê terorist da bi rastî ez li wê behwerî de me li vî alî de jî bişkên bi rastî miletê me hemû aliya bi hemû şikla ê harîkara me re pêşwazî wan germ li vê derê jî bi rêka radwa wa ez dibêjime miletê xwe çavê wan hemû macî dikim Xwedê min dawa ez xizmetkarê we bim ez ne berjewendiyê xwe şexsî ne ên malbatî bimeşînim berjewendiyê hizbatî ez nemeşînim berjewendiyê êzîdiyatê li pêş her tiştî ez li pêş çavê xwe deynim ez bi şev û roj bişuxulim ez şev û rojê xwe bigme yek heta ez karim hine qedayet miletê xwe êzîdiyatê ew bikim û heke ez çûm jî ne ez ê destê miletê me yan li kîlkê hizbê de ez jê qut bikim ez têfaqekê navbera êzdiya çê bikim nuqatê me reîsî jî ev in ê min wekû zemîrê xwe ez bidime hasibandin ez ji ewlehiyatê berî eweliyatê dimê heka ez çûm ez têfaqekê destê miletê xwe berî hemû kê ez yekketbûnekê çê bikim da miletê min karibe vê carê hêdî hêdî heka dewreke diye berlemanî hat heke vê carê em yek çûn cara dîm karibin birine 5 û 6 ez li wê xizmetê de bim da careke dî hineke dî îstîfade bikin heta dinê me em heka her kesekî tarîxeke xwe çêneke yan bê tarîxçe yan. Miletê wî jî radîne be emrî wê ka hezar sal be jî her wê çe ber destê Rebbê xwe. Li vê dirê ez dibêjim însan bi şeref, bi xîret, bi namûs dîfe'a miletê xwe bike. Heke bête kuştin jî, heke bigehe astê şehadetê jî bi rastî ew li ba me tiştekî pîroz e jî. Heke li xizmeta miletê xwe de em van tişta bikin û bêne kuştin jî yan bigihina wî astî bi rastî li ba me tiştekî ne bi zehmet e û me divê bi şeref û namûs li ber miletê xwe de em xizmatiyekê bikin û paşî heke piştî hingê bi demekê jî em çûnîm fidwa lingê her êzdiyekî şerîf be, fidwa wan dayik û xwîşkê me li destê hovana de be, fidwa wê xwîna a şehîda dayê rijandin em em ê ruha xwe kina fidakarê wan û soza me ji wan şehîda re jî heye, em li ser xwîna wan û ser erkê wan û wextê wan em gihandîne ev vê merheleyê, em gihandîne vê astî, heke ne ji wan xwîna wan şehîda be, me nikarîm niha Şingal de bijîn, niha em Amaratê dî, niha qewmiya me qeyirandibû, niha dayik û xwîşkên me dî jî gelek ketibûne destê van van bê zalima, van bê baba de. Bi rastî ez dibînim ev hilbijartin weke gotî hilbijartinên mesîrî ne. Heke vê carê ne bila bêjin parlamentarek, heke parlamentarek jî çû baş e, parlamentarek rast e nikare tişta hemûyê bike, bes kare qediya miletê êzdî ron bike li pêş çavê berlemanê Iraqê, li pêş çavê her dewletê cîhanê. Min sozek ji wan re daye jî ez Sekinê nekim wextê karê min li berleman de nebe ez biçime dewletê dî jî dewletê di me'nî mafê ev ê dibêjin em mafê mirova diparêzin ez skalê dima dawê dima bi însaniyet bi qanûn ez çimê tê ez ez bikim li pê çavê xwe deynin ez bi cidiyet li ser van qedayet êzdiyatê bisekinim. Bi rastî gelek her sal û her dewrê întîxabî Gelek xwe direşihînin. Niha li kota me me berî em bêne ser bersiva te, li aliyê kota de jî her ew jî tabiî wê wê pirsyara te ye. Aliyê kota de dengê me bi rêka radyoya xwe ji dengê xwe digihînime miletê xwe bila dengê xwe pûç nekin li aliyê kota de. Lê en kota meqedekî mehsûm e her ji vî miletê re meqedekî mehsûm e. Ne dibêjî heke niha wan bi xwe ji xwe re sewitan dabû bi ser kevin. Hefta xwe reşehandiyeke herêkê 2000 sewt anî eva 14,000 sewt tête hesilandin, yekê çeyê 2000 sewt ji wî re dimîne êdî çe her 12,000 sewt pûç dibe. Li vê derê jî de însan heke bifikire û mesela bi rastî dirasetekê ser bike li vê derê jî muamelin hene hinek ehzab ji wan îhtirama min ji hemû ehzaban re heye û taybet ê me di êzdî her sê hizbê me di êzdî dî jî Hinek hene li bin bandorê hinek ehzabê dî siyasî de hêviya min ji miletê me heye bila dengê xwe pûç nekin bi aliyê kota her meqedê kotayê mehsûm me li vê derê çavê xwe bidine însan wî însanî dengê xwe bidine wî însanî çavnêriya xwe bi aqilê xwe zemîrê xwe safî bikin kî kêş êzdiya re kiriye kêş êzdiyatiyê re kiriye û kê berjewendiyê xwe di hizbatî û malbatî meşandîne Me divê dengê xwe bidine wan şexsan, ne şert ille bidine me. Bidine wan şexsan zanibin haka hat û qewimî qediya êzdiyatiyê serê wî jî tê çe, qediya êzdiyatiyê ew naka naçe bikeve weke van dewratê dîl berlemanî, bikeve bin bandorên hinek ehzabê siyasî, mesalihê di wan ehza ba bi sefeqata bimeşîne û hacî kûrka xwe heba, bila dengê xwe nede wan şexsa. Me hêvî ji miletê xwe heye. Rast e li vê derê jî miletê me bi xwe ve hatiye mesela nuha li heşt li aliyê berlemanê bila ê qaîma giştî ne ji sê xwîşkên me ne ew jî ew jî keçine hilbijartinê wekû kota em bêjin a jin e yek ji wan ê derkeve di du paş de vekişin aliyê zilama de jî li vir pênc li vir hene. Sisê vekişên di dojwan ji wê bi ser kevin yanî sê meqadin yekî yekî jina ye û yek ê zilam di do ê zilaman e ewa kota me got meqadek î mehsûm e bidibine çar meqad bi rastî me me divê ji miletê xwe berî çine ser sindoqê dengdanê jî van tişta bifikirin zanibin dengê wan alê kota wê pûç be her yekî kotayî mehsûm e. Dengê xwe bidine wan şexsa. Ê ne zanibin hinek şexs wan niha li Qaîmê de ne bin bandora hinek ehzabê siyasî dîne û berî no çûne Berlemanê Iraqê wextê ez çûbim Ereb dibêjin el mucerreb la yucerreb yanî ma ceribandî ne ma ceribandî tiştekî civaka êzdî re neqedimaniye tiştekî ji axa Şingala pîroz re neqedimaniye tiştekî ji meqabirê me cemaî re heta niha telbek nekirîne telba dayik û xwîşkê me nekirîne belê hêzînê pîroz hebûn. Qewatê Qesedê tanî dayik û xwîşkên me tanîne deha şehîdan anîn anîne vê derê wan li wê derê ser rihan digot me anîne û telba heq li malbatê wan kirin ev tişt alemek gihîştiye heqaîqa û zanebû zanebûn li ba miletê me çêbûye bi rastî wela hîviya me ji miletê me heye dengê xwe bidine wan şexsa dengê xwe bidine xwe dengê xwe bidine wan Wanê şehîd dayînê li ber vê axê de. Dengê xwe nedin wan şexsê ê hatîn muamere li me kirîn û mala me xera kirîn min destê hovanê DAIŞ de hêlayîn. Dengê xwe bidine wan şexsa ê wan hatîn ruhê xwe û canê xwe fîda kirîn, wanê dî muamere li me kirîne û hatîne la bila heke dengê xwe bidine wan em dibêjin heke ew vê carê jî bi ser ketin ne qewmiya êzdî dimîne ne diyanetê êzdî dimîne. Pêkve jiyanê Şingal de nabe paşî êzdiyatî ez dibînim wê meseha yanî kes nikare bêje ez êzdî me jî vê ca ez weke zemîrê xwe dibêjime miletê xwe êzdî bila ew jî zemîrê xwe safî bikin ev ne şerê ê silehê yan şerê çekdarî ye ê newçê ye nuha newçe û şer hemû bûyne aliyê silehê bûye tine nuha bûye aliyê dengdanê. Yanî şerekî îspî ye, karin bi dengê xwe bersiva wî dijminî bidin. Bahwer bikî ez herdî min dibêjim her dengekî miletê me êzdî û her dengî şerîfe kete sindoqa deng danê ji êzdiyekî re weke gulekê li eniya dijminî dikeve. Em hîviya xwe ji Xwedê û Tawisî Melek dixwazin. Miletê me rojane min dibîn wî pêş de çe û pêşdeçûna wî hî hî e baştir be. Ez li vê derê silav û rêzê xwe digihînime hemûa jî ê Kurdistanê, ê li vê derê hemû birayên me ne. Em zanin wez'ê wan em zanin bin hinek zextê siyasî de ne. Bes bila weke şiklê guropa bi deh deh pêk re çine dengdanê û dengê xwe bê tirs bidin ken kes nikare mihaseba wan bike. Dewlet heye, qanûn heye. Em piştevanê wan in, ez soz didime wan. Bes îtbatek çêbibe ji ber van întîxabate çêbibe ji vir heta bi Ewropa Ez li ser bisekinim, ez nehêlim ew şexis tohmeke batil jî bi ser de bikin. Ez ê çim dengê xwe didim bi herriyeta xwe, bi azadiya xwe. Çi re baş e, çi zext e? Ev heke Iraq dibêje demokratî ye, Umam el-Mittehide dibêje demokratî ye, çi re? Ew me alî di Umam el-Mittehide re, ê hikûmeta Iraqê re, ê mufewidê re peyivîne. Dibêje hûn serbixwe ne, her kesekî azad e kare bide, kes nikare mihaseba wî bike. Li vê derê ez gêncê me delalê Başûrê Kurdistanê taybet bila bi heyecaneke li bal çêbibe, bi şiklekî qanûnî çine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin, dengê xwe bidine êzdiyatiya xwe, dengê xwe bidine xwe û bila nebêjin kamîle ew tişt nîne, memnû e kamîlek li pişt sindoqê dengdanê de hebe, bi hinek şêwey şêwekî wiha Milet bitirsîn yan gêncê me, gêncê me natirsin Xwedê bi sedê kamîre li pişt de bin wê deng din bes ew tiştekî qedexe ye kamîrek hebe li sindoqa întîxabê de mutabaa hizbek mutabaa wan şexsa bike ino vî şexsî dengê xwe daye vê hizbê û zil wê bawerî de me wellahî çawa xelkê Şingalê 90% wê bersiv û 100% wê bersiv jî da ê başûrê Kurdistanê jî Ez li wê bahwerî de ma heyecanek û hemaseke mezin li bal çêbûye wê wê bersiva asisê 18, wê bersiva dayik û xwişkê xwe da, wê bersiva wan dayik û pîrê wê hêstir dibarandin û nikarîn bimeşin li çiya de ji nêza mirîn wê bersiva wan da û silavê min ji wan re hene û soza min ji wan re heye ez xizmetkarê wan bim. Ez neçim ez li şexsiyeta xwe bikirim ez xizmetkarê her kesekî êzidî bim. Wala rast e me gelek cara me anî ziman jî bi rastî ev leystok li berdewam in û bi taybet leystok çawa nehêlin miletê me astengiya jê re çêdikin û nehêlin bêne vê derê çi li aliyê ê wextê gotî resmiyatê dibêjin mala xwe bibe isbuekî 10 roje dikemile heta malê xwe tînin. Alemeke belengaz e li wir perê wan nîne heta biçin û bêne bikirê. Yanî wê erqelê çêk dikin jê re. Li vê derê jî dibêjin Şingalê aramek nîne. Dinya hemû zano suhufî têne ba me. Bavê Şêx ev çendî li ba me ye ku min nizanî ev aramî heye. Yanî heta bavê Şêx cwamêr yanî em hemû kurê di wî ne û cwamêr bêteqsîr e nê milete digere. Yanî ev tişt tiştekî ew e ku min nizanî ev aramî heye. Yanî heke quwetê me Bira û dak û xwîşkê me di eskerî dîtîn gotin ev çi qewetê me got a ev da a ev ne dibêjin ev pkk ne ev dayik û xwîşkê me ne hatîne li vê derê evî hîmayeta emniyeta me dikin yanî bi hezarê dua li wan kirin dibêjin aramî nê bi xwedê aramiya Şingal de bila nebêjin va leystokan nekin leystokê wan wî rojane wî beyne dibin gelek ji kampa jî nêka nehatîne Şingalê û zanin aramî heye. Bes ev wekû propakindê xwe hilbijartina tîne ziman û ew dikin ev naxwin ev propakindê ên nerastî ev e ciyê xwe nagirin. Miletê me giştiye wê qenaetê û di vê derê bêjme miletê xwe jî. Welahî me hêvî hebû berî nuha vegerin dengê xwe da binde xwe da dijmin nikaribe wan dengê wan bi dijî me îstîmal bika yan îstixdam bika dengê wan bi kar bîne bi dijî êzdiyatiya me. Bes heke mecala wan hebe me divê berî dengdanê hatibana û li vê derê dengê xwe dabana da bi şiklekî rasterast gihiştiba. Em zanin leystokê wan her li berdewam in ê întîxabata wan jî. Rehmetiyê Xwedê wî mirî guhdara birehimîne Mam Celal digot ku heke Partî Demokratî Kurdistan û Sînî Şe'bîye ku heke hilbijartin kena întîxabata wê Sînî Şe'bîye ba li vê derê ev çend meylon wê derê Teqrîben milyarekî ye ku wê ji wan ve yanî ji ber leystok û ewê wan bes alemek teknolojiya mutetewir bûye. Vê carê wê nikarin vê carê serkeftin em zanin sedî sediya me ye bes me divê çend ew ba me bi qewettir dengê me zêdetir bin da dengê me ji dijmin re neçin lê yan her dengekî me ji dijmin re çû dibe piştevanî ji dijmin re hêvî û daxwaziyê me ji miletê me hene. Heka qedera wan heba karibin li ser cî û warê xwe vegerin, cî û warê bav û bapîra da karibin wellahî heta dî ne ser a xwe xwe bin, nikarin tiştekî ji xwe re bikin, ema niha li wir in bi seda wî têlefona me dikin, dibînin em şêx em nikarin dengê xwe bi rastî bidine te bes yanî bi dijî Xwedê nê ma em ê dine te bes em nikarin. Divê tê çawa ke tu nikarî bi dengekî bi tenê bidî tê çawa wê karibin tu li qediya êzdiyatî li qediya Şingalê bimeşî. Li vê derê haka bi Xwedê ez tiştekî dî jî dibêjim. Bawer bikî piştî întîxabata li vê derê de re rast ve waz dibêjim û bila bisecilin jî hecê bibê. Piştî întîxabata çi karê wan pê nema bi îhane jî wê vegerin û wê sewtê wan îstixdam bikin hecê li wir ma. Hecê ma jî em dibêjin dê xem nîne bes bila xweyê xîret û namûsê be bersiva dijmin bide. Xwedê gelek bi rastî gelek çûyne weke te anî ziman, gelek çûyne xaric, ew fermaneke mezin bû serê me de hat, hinek alemeke belengaz bû, bi çûpa derbas bûn û tişta gotin meîşet li Iraqê de naba, heke ne ji ber bibe xurda nêba, meîşeta êzdiyan nedibû, bes gerek ew ê li wê derê jî vegerin, ew ên me li xaricî heçê karibe vegere bila bête ser cihê bav û bapîra ê û dibêjin em ji êzdiyatiyê re dikin. Ê nikaribe jî vegere yan ew be harîkariya miletê xwe êzdî Şingalê bike. Aliyê dî de jî bi rastî gelek koçber bûne, gelek nuha gelek jî hemû li Başûrê Kurdistanê ne. Bi rastî em dengê xwe, bangewaziyê xwe digihîne wan. Em ê dibêjin xwedan xîret bên, xwedan şeref bên. We axa Şingalê rast e we ew kir li wextekî wextekî fermanê bû gazinek nebû. Aramî û emniyeta Şingalê wî fûl bûyî. Li ser axa xwe vegerên. Heke we ew kir hineke dî jî çavir we bikin taliya axa Şingal cihê bav û bapîra wê mîne bi dijmin wê mîne. Hîviya me ji wan gênca heye, ji wan bira heye ew ê çûyîn. Rast e wellahî hingê wextek bû alem me behwer nedikir. Bawer bikî ke ne ji van hêzê pîroz be. Behwer bikî yekî behwer nedikir axa Şingalê vegera. Silavê me ji wan re hene bijî aramî çêbûye yanî pêşkeftinek wê çêbûyî, xedemat hêdî hêdî wî dest pê dikin, hûn jî werin biratiyên pêkve jiyanê bikin, de em karin yeketî bûnekê çêbikin, em destê xwe bigine destê hev de, ev ê xaseten bi naşidê me û ev roşenbîrê êd me li wê derê gelek jê gihiştîne astên mezin, em bangewaziyê xwe digihîne wan û çavê wan maçê dikin bila ew jî bên. Ser axa xwe vegerin, axa Şingalê, axa pîroz, cihê bav û bapîr e. Em karibin tarîxa ji xwe re çêbikin, heta dinê me heta dinê em sax namînin. Pêşerojeke zarokê xwe çêbikin, ne ez bi xwe bifikirim, bi kûrka xwe bifikirim, çê dibe heta 10 salê dî em emir nekin. Me divê em pêşerojekê çêbikin a miletê xwe, a zarokê xwe. Lazim ez ne bi xwe bifikirim, zarokê xwe bifikirim, miletê xwe bifikirim, pêşerojeke wî deynim. Me heke wiha be, me vegereke ser Şingalê çênekir, em destê xwe nekire destê yek de, yek xetî çênekir. Bi rastî dijmin wê me mihîn e. Ciwamêr jî dinya hemû zana û me dî oldara ji me re gotî em nêzîkî 80 milyon bûn nîbûn û bîtir jî bi rastî em hane mehandinê bi wan fermana wan nebêjin 73 ferman. 173 ferman bîtir hatine ser me. Bes berxwedaniya vê carê carê dijî berxwedanî çêdibûn. Bes we'yek li ba xelkê çêbû. Bi rastî berxwedaniya niha çêdibe hêzê me askerî çêbûn. Ev fikrinî paqiş kete serê dayikê me de heta niha dayikê me nikarî çine sûkê ya me ya me digotê yanî bomî van hêzê revok çû baz da xebatê gerî re me ve hatin destê wan xweş bin hatin heta Şingal rizgar kirin şiklekî şêwekî fermî xwe Şingalê ew kirin darî ragihandina darî çend elame hemû got kêrî xwe werin millet xwe danas kirin gotin got wextê çiyayê azad bêne vê derê û berxwedanê ji me re bikin me xilas bikin û li vê derê ez dibêjim hene tedrîbkirin jî ser silaha wan û ew bûn gotin bes tiştê gotîne me gelek şehîdan bi rastî gotin ev şehîd emanetê wan e ev şehîd gorî van şehîda biparêzin niha ne gerîla em sopasiya wan dikin em bejna xwe li ber wan de tewînin xwîna xwe rijandin hatin û şêwekî fermî çûn me hêvî heye miletê me xwe nas bike wextê hêzên pîroz bên bêjin dê bica kêrî xwe werin Şingal rizgar kirin bêjin hûn xwe xwe rêve bibin ev rastî me divê bên kîlkê hizbê de be bila bê em destê xwe bigine destê ku do de em jî hêzên xwe çê bikin çawa me anî ziman cara berî jî û bernamecê me întîxabî dî jî heye em hêzekê çê bikin van eqaliyatê mihafeza Mûsil em karibin himayeta deverê xwe bikin me divê em yeketbûnekê çê bikin bi rastî em hêzekê çê bikin ji parastina Şingalê re jî xwedî ev hîviya me ji miletê me heye her kesekî destê harîkariyê dayî me bi rastiyê xwedî em sopasiya wî dikin û min dibêjin cihê kesekî li vê derê nîne xêr xelkê Şingalê xelkê Şingalê wê xwe bi xwe bi rê vebe xelkê Şingalê wê hêzê xwe askerî çêke em qebûl nakin çi hêzî dî askerî li vir de hebin behweriya me bi kesî dî nayê bi rastî cêşê Iraqê li vir bû qewat li dît ehzabê siyasî me'rûf in nehewce em nava hildin yan ew bikin li vê derê min alem hemû zana hatin revîn û em li destê dijmin de hêlan. Behweriya me nû ne li cêşê Iraqê nayê herêkî ji mihafezekê bê cêşê Iraqê ihtirama me cê re heye bes karin cara dî jî ew bûn û reviyan yan muamerat ser me zehv in bi seda ferman hatîne ser me heke hêzê me eskerî ji me bin ji dayik û xwişkê me bin ji birayên me bin ji kurê me bin hingê em ê karin aram bijîn em ê karin em ê zanin pêşerojeke zarokê me heye bi rastî li vê derê de em dibêjin em miletê xwe heke vegeriyane ser cî û warê xwe em ê karibin em xwe xwe bi rêve bibin em qebûl nakin çi hêzê dî eskerî yan çi hêzê dî medenî karibin seyterên me bikin em îdareka xwe datî Şingaleka serbixwe çê bikin de em karibin mîzaniyetê ê Şingalê bi dest xwe ve bînin em ev tiştê berî çend sala çûyî bi dehê sala mîzaniyetên me hane xwarin em nû de em dest pê bikin em karibin wan mîzaniyeta vegêrin û mil emar û xizmeta a Şingalê de bişuxulin û bi rêka radwewa bi rastî me dirêj kir ji miletê xwe re jî em hêvîdar in li me negirin Xwedê em van peyva hemû dibêjin miletê me we'î bûye me divê miletê me roja dengdanê bersiva a nehî cozmehê bide bersiva dayik û xwîşka bide wê destê Daîş de bersiva. A şehîda bida, bersiva a sisê heşt bida, wan ew qêr û qûtîna il dengê guhê me hemûan sekinî û dengê alemekê sekinî, il dengê dewleta sekinî, kesî ji dilê me ve nehat, ev hêzên me anîne zimanê pîroz û piştî hingê bira û kur û dayikên me û keçên me hêzeke ji xwe çêkirîne, me divê bên Musaneda wê hêzê bikin, ew jî mudaxila wan hêza bikin, bikevine nêv hêzê di YBŞ'ê de, ê di Asayîşa Êzidxanê de, ê HCŞ'ê de, da em karibin xwe bi qewet bikin. Bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek Camê re gotiye berî nuha biryareke li çayê Şingalê de heye, yanî heta du kes bi tifaq jî hene bi rastî Şingal bi kesî ve nayê despartin. Şingal ciyê biryar ya, ciyê biryarek hatiye danîn, biryareka mezin ji aliyê Diyanetê me ve, ez li wê bahweriyê de me, ev destpêka wê ye û heta roja dehî cotmehê mew'idê me û weke gotî em bersiva dijmin bidin. Li aliyê başûr ez dibêjim ew teswît xas e, weke dengdaneke taybet e. Ew li heştî mehê wê çine deng danê. Em li hêviya wan rojan re bersiva a dijmin bidin. Me himet û xîreta wan divê. Me şîmet şîmeta êzdiyatê divê. Me himeta wan gêcê delal divê. Me şîma wan dayik û baba divê. Ew maqûl û muxtar û ê li wê derê li başûrê Kurdistanê û ê li vê derê jî ê li vê derê 100% wê bersiva wan dijmina bidin. Wê dengê xwe bidine xwe, dengê xwe bidine êzdiyatiya xwe. Em dibêjin careke dî silav û rêzê me ji wan re jî hene. Em li hêviya wê rojê ne. Roja heştî mehê ew li wê derê deng dana taybet e wê wan re teswît bibin, wê dengê xwe bidin. Em ji gelê xwe bi re çûne li wê derê bi êzdiyatiya xwe ve çine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidine êzdiyatiya xwe, dengê xwe bidine xwe, dengê xwe bidine lîstê şehîda, dengê xwe bidine 402 şehîda, dengê xwe bidine A dayik û xwişkê me taybet ê di destê DAIŞ de em karibin çin pirsyara wan bikin. Û dengê xwe li wir hîna gêncê me Şingalê jî heçî em negihiştîne balê em dibêjin bersiva li dehî ji xwe li dehî cotmehê dengdana a giştiye li vê derê em li bêjinê li dehî cotmehê bersiva nehî cotmehê bidin bersiva wan biryara wan îtîfaqiyata wan muameratê ser me têne Meşandin wan jî bidin. Ji xwe aliyê Şingalê li vê derê devê ser axa Şingal nuha bersiva dijmin bi her aliyekî dane. Ew biryara nehî cotmehê jî dane. Aliyek maye aliya siyasî. Me divê li vî alî jî de li aliyê siyasî jî de bersiva wî dijminî bidin. Bi rastî ciyê rêzê û hurmetê ya we ez dawe kirim ez bêm dengê xwe bigihînime miletê xwe. Careke dî rêz û hurmetê min ji we re jî hene. We jî gelek zehmet kêşa û silavê me û rêzê me ji her însanekî şerîf re hene û taybet em miletê me ê Şingal ê pêkvejiyanê dike biçin ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin û her însanekî bila damîrê xwe bihasibîne û min sozek daye wan ez qediya Êzdiyatê, qediya Şingalê li pêş çend qedaya hemû deynim û rêz û hurmetê min ji we û temaşevanê we têja re hene. Wellahî me ne me got ha peymana nehî cotmehê ewa li navbera her du hikûmeta de hatî danîn me aniye ziman bernamecê me yî întîxabî dî jî heye oldar û ew li ser sekinê roşenbîr û sekinê ew bernamec me daniye li vê vala bê derxistin heke vê carê la semehela bi ser ketin nehî cotmehê wê peymanê me şîn aliyê eskerî de me got me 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 serkeftin anî. Alê îdarî de me serkeftin anî. Wan li her du aliya de şikestin anî. Ev aliyê siyasî me ye, ev alî jî me me ew kir. Bi rastî me li vê miletê me li vê îtîfaqê navbera her du hikûmeta çêbûyî li vê derkeve. Me anî ziman aliyê me deh care gotiye bila li ser vê bisekinin heke vê carê lasa mihela bi ser ketin ev îtîfaqê wê ête meşandin û mala a Şingalê wê ête xerakirin wê ête wêrankirin yanî berdewamiya fermana sisî tebaxê 2014 heta nuha berdewama bahwer bikî wê sisî heşt pîstir mekin. Heke ev îtîfaqîye nehate refdkirin, ev îtîfaqîye me refd kiriye û min refd dikin, refd qati û li vê derê jî em ê dibêjin ke em çûne Berlemanê Iraqê jî û înşallah bi qeweta Xwedê û camêre û Êzdîya em ê çin jî. Ey îtîfaqîye navbera kê hikûmetê de çê bibe Şingalî Êzdiyatî ser nesekine ne bi îrada xelkê Şingal be ew îtîfaqî wê ête pûçkirin wê ête refetkirin em qebûl nakin ey îtîfaqî ya bê îrada xelkê Şingal hizbên siyasî bên hizbên bandorê xwe siyasî de mesalihê xwe li hizbî bimeşînin yan hikûmeteke dî bê em qebûl nakin. Alem Êzdî gihiştîne wî astî çi biryarê dijminê ser xwe bike dî qebûl nakin bila miletê me zanibe li vê derê jî loma me got ew biryara nehî cotmehê bila miletê me Êzdî bila li dehî cotmehê bersiva wê biryarê bidin. De ew biryareke mihawila gelek mihawila dikin bi sefeqata tişta diqedimînin dine hinek li van dera Şingalê elasas texrîbê bikin nikarin miletê me şehreza bûye milyarê dînarê jî biqedimînin bidin wan şexsa ew şexs xiyanetên Êzdiyatê nakin. Sopasiya min careke dijwar re heye bangewaziya min e talî hemû rewşa me îro şerê me îro niha şereka min tê de me divê vî şerê xwe yî derkevin şer ne şerê çek û silahê ye şerê dengdanê ye me divê li dengê xwe xweyî derkevin li êzdiyata xwe xweyî derkevin me tiştekî dî ji miletê xwe navê rojeke hesas e rojeke mesîrî ye mesîrê xelkê Şingalê mesîrî û dayik û xwîşkên me li van sindoqa de wê ête çareser kirin heke me bersiva dijmin da heke wê rojê em çûn bi xîrete bûjdan em çûne ser wan sindoqa em ê karibin çareseriyeke van bibînin. Bangewaziyê me û silav û hurmetê min ji we re hene û ji miletê me re hene. Me di vê roja dengdanê beşdar bibin bi şêwekî mezin çên û çine ser sindoqê dengdanê bê tirs dengê xwe bidin, dengê xwe bidine xwe, dengê xwe bidine lîsta şehîda, dengê xwe bidine êzdiyatiya xwe, dengê xwe bidine ew wan ê zanibin li pişta wan girtiye, dengê xwe bidin nedine wan ê dijminatiya wan kiriye. Ev hîviya min ji miletê me heye. Min divê pêşerojeke miletê me çêbibe. Me divê ne şerta ille bidine me bile bidine şexsine binê zanibin kî ciyê behwerî ye û ne çin bidine hinekî dî me kirine ciyê behwerî çû li behwerî ew behwerî bi cî nanîn û li me bi rastî pişta xwe me vekirin û berê xwe dane bin mesalihê hinek ehzabê siyasî û mesalihê wan ehzabê siyasî meşandin û rêz û hurmetê me ji wa û êzdiyê Şingalê re û derveyê Şingalê û her însanekî şerîfî dengayê me dike misaeda xelkê Şingalê jî kiribe û dilê wî bi xelkê Şingalê vebe ez çavê hemû maçî dikim û rêz û hurmetê.